Niha ez dixwazim destpêkê vê bêjim yanî tevayî yanî fermandarên ê Hêza Sûriya Demokratîk heta rêveberiya xweser vê herêmê ji terefê Tirkan de hedef têne girtin heta ne hedef hatine girtin gelek şehîd me dane gelek hevalê me ê fermandarê ê Qesedê ê şehîd ketine. Di va ava dawê de jî di va êrişa dawê de jî hinek hevalê me birîndar bûn yanî hedef kiribûn û eva ne tiştekî nû ye ji bo me jî eynî wisa ye eva 10 sal in yanî berê ku koalîsyon vê derkevî ji dewleta Tirk her em hedef digirtin 10 salan berê çend caran em hedef girtine eva ne tiştekî nû ye ji bona dewleta Tirk. Me eva heta na me çawa xwe parast ev 10 sal in em ê birû jî girîngî yanî parastina xwe em ê dewam bikin. Fakat em vê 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 dixwazim bêjin yani ji her kesî re dewleta Tirk re bi taybet yani hedefkirinên ê rêveberê vê gelî fermandarên ê hêzên me eskerî em bêjin berpirsên me ê ê îdare îdare ewa ti caran hêzên me ne zayıf dike ne îdare me zayıf dike bileksî wê wê daha me xortir bike gelê me ji ber ku rêveberê xwe her xwedî derdikeve û warê xwe daha xortir dibe û bi rastî jî ew yanî ev siyaseta ku ne dewleta Tirk di hedefkirinê şexsan de dike wek demekê dirêj e birê tarîxê xwe dronan birê hêzê xwe îstîxbaratê wê ti encam negire bileksî wê dewleta Tirk jî zerarê.